Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî yazdemîn kongreya xwe li bajarê Amûdê li dar xist û tê de careke din Nesredîn Îbrahîm wekû sekretêr hat hilbijartin û li alîkî din jî Komîta Navendî ya heman partiyê daxuyaniyek belav kir û tê de dibêje ew kongreya ku sekretêrê partiyê û du endamên Komîta Navendî li dar xistî tenê dorpêçanek e li ser şer'iyeta rêxistinê û bazdanek e ji bo parçekirina partiyê û dikeve xizmeta ecindeyên dûrî ji rêbaza partî. Li gor daxuyaniya dawiyê ya Kongreya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku kongreya wan di bin navê Bijî Rêbaza Kurdayetiyê, Rêbaza Barzaniyê Nemir ji bo nehiştina diktatoriyetê û avakirina sîstemeke niştîmanî demokratî parlemanî ne merkezî ji bo Sûriyê û tê de destûrekê mafê gelê Kurd li gor yasa û peymanên navdewletî bipejirîna hate lidarxistin. Li gor agahiyên di wê kongreyê de 300 kes beşdar bûn û hemû wan dengê xwe di hilbijartina sekretêrê partiyê de dane sekretêrê berê yê wê partiyê Nesredîn Îbrahîm. Her wiha komîteke navendiya nuh hate hilbijartin piştî ku piraniya endamên mekteba siyasî û yên komîta navendî ji kiryarên sekretêr nerazî bûn li gor wan. Li alîkî din jî Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir û tê de ragihand ku wan gelek caran daxwaz ji sekretêrê partiyê Nesredîn Îbrahîm kirine ku kongreyê paş bêxe heta ku kêşeyên di hundirê partiyê de werin çareserkirin û partiya wan nebe du parçe. Lê navborî tu guh neda wan û kongreyekî nerewa li dar xist. Komîta Navendî ya Partiya Navborî her wiha di daxuyaniya xwe de ragihand ku kongreyê ku sekretêrê wan û du endamên Komîta Navendî ne nerewa ye û tenê dorpêçek e li ser şer'iyeta rêxistinê û gavek e ber û parçekirina partiya wan. Komîta Navendî ya El Partî di dawiya daxuyaniya xwe de bang li endamên xwe kir ku karê sekretêrê xwe şermezar bikin û dorpêça li ser partiyê rakin û hêza wê careke din vegerînin.